Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pasên her ji wî Allahê Rabbin ku Rabbê alemê ya. Salat û selamên Allah Teala li ser pêxemberê me bin, Seyîd û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bî aleyhî salatu vesselam. Û li ser malbata wî yê hêja û heval û hogirên wî û sehabiyên wî ku di riya Allah Teala de cîhad û xebat û berxwedan kirine û li ser çiqayê golpey rêç û şopa wan meşin heta roja dawî heta roja qiyametê. Gelê temaşevanê gel xwişk û birayên hêja Selamu aleykum ve rehmetullahî ve berekatuh. Dîsa ji Qurana pîroz, kîtaba Rabbê alemê, qanûn û nîzama anayasa û destûr û rehbera ku Allah Teala ji me re şandî, em gihane sûretê Yûnis ayeta 21. Kabê Rabbê alemê çi emr û fermanan me dike em guhê xwe bidinê de. Dibê we îza ezeqnen nasa. Dema ku em bi însana, bi van kafira bidine zewqkirin, bidine tehmkirin, rehmeten, em rehmekê, qenciyekê ba bidine zewqkirin, baranekê, şînayikê, zîraetekê, çandiniyekê, fêkiyekê, mîn ba'dî zarraa, piştî wê Bêhêvîbûn û meşeqetî û zehmetî û xela û ziwabûniya ku ser wan re derbas bûyî. Yanî piştî wê zererê re, piştî wê tengayiyê re, piştî wê xelayê re, piştî wê ziwabûnê re, piştî wê neyîna baranê û çandinî û çêrî û geyayê, em rabin rehmekê yanî baranekê wa bidine zewqkirin. Piştî wê zerara ku mesethum, piştî wê zerara ku bi ser wa de hatî, ew nexweşî û tengayî û xelaya ku bi ser wa de hatî, em rehmekê ji cem xwe bi ser wa de bişênin, wa bidine zewqkirin, îza ji nîşka ve lehum ji wa re heye mekrûn, pîlana çêdikin, fî ayatîna yanî di ayetê me de Pîlana dikin. Yanî henek û tinazê xwe dijminayî û neyartiyê li hember ayetê me dikin. Yanî me wa ji wê tengiyê xilas kir. Piştî wê tengî û zerar û xelaya ku bi ser wa de hatî, em rehmekê va bidine zewqkirin, nabê ka em ê şikir bikin, em ê îmanê bênin, bi ayetê me henek û tinazê xwe dikin. Neyartî û dijminayiyê bi ayetê me re dikin. Wa li virrê diqulibênin. Hêdî ya Muhammed qul tu bibêje ji wan kafira re bê Allahu esre'u mekren Allah Teala bileztir pîlana çêdikê. Yanî hûn di ayetê Allah Teala de hûn em ê pîlana kin. Yanî henek û tinazê xwe pê bikin, zimandirêjaya wan bikin, wan li virê biqulbênin. Di çavê însanan de em ê bi nexweşî bi neqencî bidine nîşandan lê Allah Teala wê jî û bileztir pîlana çêke yanî wê cezayê we bidê we. Înne muheqeq rusûlena Allah Teala dibê resûlê me yanî qasidê me awan melaîketê ku hafiz in yektubûne dinivîsênin ma temkurûne ew dek û dolab û pîlan û Dijminaya ku hûn li hember ayetê me dikin, melaîketê me hefaza ew melaîketê ku guhdarê we ne, wan dinivîsênin. Ew melaîketê ser milê rastê û çepê wan dinivîsênin. Mana wê çi ya? Yanî hûn ê cezayê emelê xwe hûn ê bînin. Huwellezî, ew Allahê we ku Yuseyyirukum we dimeşênê, we dibê fîl berrî wel behrî di bejayiyê de jî û di behrê de jî ew Allah Teala we dimeşênê. Hûn birê ve diçin, hûn diçine seyranê, hûn diçine seferekê, hûn diçine tîcaretekê yan di rêya behrê de yan di bejayiyê de. Heta îza kuntum fil fulkî Heta ku hûn ketina gemiyekê de, hûn ê di gemiyekê de bin. Û wecereyna bîhim û ew gemî tevlî wan însana herikî, çû, meşiya. Bîrîhin teyîbetin bi bayekî wilo nerm, xweş, bayekî qenc, ne bayekî ku gemiyê biqulbênê. Ve ferîhû bîha û wan însana jî di wê gemiyê de bi wî bayî, bi wê meşa xwe ku bi selametî gemiya wa diçê a keyfxweş in. Di wê kêlîkê de caetha bi ser de tê rîhun asîfun. Bayekî dijwar, bahozek, firtoneyek bi ser wa de tê. Û caehumul mewcu û pêlê behrê bi ser wan de tên min kullî mekanin ji her alî ve. Ji her alî ve pêl têne wa. Û wezennû û bawer dikin ku ennehum uhîta bîhim. Bawer dikin kî ku dora wa hatiye dorpêçkirin yanî xilasiya wan nîna. Ya ji alîkî ve bahoz, bablîsok, dora gemiya wa zetim kiriya û pêlê behrê ji her alî ve têne wa yanî bawer dikin ku îdî hatine dorpêçkirin yanî wê hene helakê. Ha di wê gelîkê de çi dikin? De'ewullaha. Dua ji Allah Teala dikin, muxlisîne lehu dîne dîn jê re xalis dikin. Û dibêjin kî le in enceytena dibê ya Rabbî hege tu me xilas bikê min hazihî ji vê belayê Ji vê tengayiyê tu me xilas bikê, lenekûnenne mineşşakirîn, em ê bibin ji wanê şikirdar, yanî em ê tewhîdê em ê bênin, em ê îmanê bênin, em ê bibin ji muwehhîda. Em ê tewhîda te bikin, em ê bê la îlahe îllallah, ji Allah pê ve ti îlahê dî nînin û Muhammed Resûlê te ya. Di wê tengayiyê de Ev vê duayê dikin û sûn dixwin. Lê felemma encahum çi zemanê ku êdî Allah Teala wan xilas kir, îza ji nîşka bi hum awana yebğûne fil arzî li ser wê erdê zulmê dikin bi xeyril heqî bê heq. Yanî şirîka ji Allah Teala re çêdikin. Ya di wê gemiyê de, di behrê de hawîrdorê we Bablîsok hat û pêlê behrê bi ser we de girtin. We bawer kir ku êdî hûn ê çine hilakê, di wê kêliyê de hûn hewara xwe dikêne Allah Teala hûn dibe ya Ya Rabbî hage tu me xilas bike, em ê îmanê te bênin, em şirîka ji te re çênakin. Wadê ku êdî em we xilas dikin berê we didine bejê bi selametî em we xilas dikin, hûn radibin hûn ser wê erdê hûn Heddê xwe derbas dikin, hûn şirîka çêdikin, hûn dîsa pey van îlahê xwe yê sixte û Rebbê xwe yê sixte, van qanûnê beşerî, van serok û mezinê van partiyê layîqê demokratê komûnîst sosyalîst hûn ser wa ve digirin. Hûn pey wa diçin. Yanî qaîdê van kafira wilo ye. Ku ketine tengayiyê de wê hewara xwe kêne Allah Teala ku Allah Teala wan ji tengayiyê xilas kir wê dîsa li şirka xwe û li taxûtîtiya xwe û hedbihûrêna xwe wê dewam bikin. Êdî Allah Teala dibê ya eyyuhen nas gel însana innema bexyukum ancak ev zulma ku hûn dikin ala enfusikum hûn vê zulmê hûn li xwe dikin. Ev neheqiyê hûn li xwe dikin. Ev şirîk û gunehê ku şirkan ku hûn çêdikin, gunehê ku hûn dikin, zerara wê li we ya, li me nabe. Hûn zerarê didine xwe, lewra gunehê wê hûn ê cezayê xwe kişênin. Meta'ul heyatid dunya. Ev zulma ku hûn dikin, ev şirîkê ku hûn çêdikin ji me re, ev gunehê ku hûn dikin, ev pertal ye, ev heyata dunyayê ye. Yanî çend rojê dinyayê hûn ê ji xwe re tê de li kêfa xwe mêzên bixwin vexwin û sima pey re îleyna mercî'ukum hûn ê vegerina bal me ve. Vegera we bal me ve ya, piştî mirinê hûn ê vegerine ber me, fenunebbî'ukum em ê ji we re bêjin, bîma kuntum te'melûn ew emelê ku we kirî, ew tiştê ku we dikir we li dinyayê. Em ê cezayê we em ê bidine we. Em ê cezayê we dine we. İnnema ancak meselul hayatü dünya mesela vê heyata dünyayê mînaka vê heyata dünyayê weke çi ya? Kema in. Ev heyata dünyayê aha weke aveke ya. Weke wê barana ku enzelnahu mîne semay ku em ji asîmana nazil dikin. Elhamdülillah. Mesela heyata dünyayê. Weka aveka, baraneka ku ji asîmana ji ewra em nazil dikin, fe îxtelete bîhî, tevlî hev dibe bi sebeb vê baranê, nebatul erzî, geya û şînayiyê erdê tevlî hevdû dibin. Mimma yakulun nasu, ew geyayê ku ji wiyê ku însan dixwin, wel en'am û dewar dixwin, tê hinek geya însan dixwin, hinek heywan dixwin, hinek geya hem însan dixwin hem heywan dixwin. Ewan geyaya, geyayê ku însan û heywan dixwin bi sebeb wê baranê tevlî hevdû dibin, hemû bi hev re şîn didin. Heta heta ku îza exezetil arzu zuxrufaha dema ku erdê xwe xemla xwe xweşikatiya xwe girt yanî geya û şînayî û kulîlk derketin we zeyyenet û xweşik bû kulîlk ew tê de çêbûn we zenne ehluha û ehlê erdê Ehlê wê şînayiyê zan dikin, bawer dikin ennehum qadirûne eleyha, divê vaye êdî dexla me geha, fêkiyê me gehan, em ê çin êdî biçinin, fêkiyê xwe hesada wê dexla xwe em ê bikin. Qadirûne eleyha divê êdî qeweta me li ser heye ku em herin ji xwe re biçinin. Di wê kêlîkê de etaha emruna, êdî emrê me yî ezab Bi ser de tê leylen bi şev ew niharan yan jî bi roj. Yanî dexla we, fêkiyê we, bax û bexçê we, zîraetê we, çandiniyê we tam yanî xweşik bû, xemilî. Yanî xwediyê wê dibê îdî ez karim herim biçinim, bi dest bêxim. Emrê me yanî ezabê me yan bi şev ya bi roj bi ser de tê û feceelnaha em wî zîraetî digerênin Hasîden, weke ku hatibê dirûtin bi dasika. Ke'en lem tegne bil emsî, tê bê qey şevê dinê tiştek ji wê dexlê, ji wê fêkî tiştek tune bû. Kêliyeke wilo da go dexla te Taamê te, fêkiyê te, bax û bexçê te gihaya, tu jî tu vê welay de ez karim herim bênim, biçinim, îstîfadê jê bînim. Hê tu neçûyî bi şev ya bi ro wê ezabek, mesela bakek, seqemek, wê bi ser de werê bayekî germ yan seqemeke cemidî, qeşa wê lêxê wê xirakê. Weke te dirût bê bi dasika hişk û hola kê û şewitênê weke ku do şevê dî tiştek nebê. A kezalîka bi vî miqamî nufessilul ayatî em ayetê xwe şîrove dikin, beyan dikin lê qewmî yetefekkerûn ji qewmekî goş xwe re bifikirî. Yanî bê çawa Ev rezê te, çandiniya te, dexla te, şînayiya te, taamê te, bax û bexçê te diçê. Hê te, te neçûyî, te neçiniye û te dirûna xwe nekiriya, te paleya xwe nekiriya, yan seqemek yan bakek, belakek bi ser de tê û di ji destê te derdikeve, tu dixisirê. Ev heyata dinyayê jî wilo ye. Ev heyata dinyayê Ya 50-60 sal e. Tê mêzênê tê bê qey min tiştek bi dest xist û te bi dest nexist. Tê mêzênê heta wilo mirina te hat. Wê çi? A heyata dinyayê a weke wê çandiniyê, weke wî geyayê ya. Qewmekî got tefekur bike em ê ayetê xwe ji wî re beyan bikin. Wallahu yed'u île daris selamî, Allah Teala dawa însana dike bal mala selametiyê ve, yanî cennetê. Çawa Allah Teala dawê dike bê wene mala selametiyê, mala cennetê, yanî îmanê bênin. Wextê ku we îman anî, hûn ê herinin cennetê. Ve yehdî men yeşa, û yê ku bixwazê jî Allah Teala ê ku hîdayeta wî bixwazê wî hîdayet dike îla siratin musteqîm bal rêke rast be yanî dînê îslamê. Allah Teala dawa me dike bal mala selametiyê. Mala selametiyê ku cennet e. Yanî îmanê bênin û nêçine wê cennetê. Şeytan jî dawa însanê dike bal cehenemê be. Hûn îmanê newênin, kesê îmanê newênê cihê wî çi ye? Cihê wî jî cehenemê ye. Berê însana ê ku bixwazê. Allah Teala berî wî dê bar ya rast ve ku dînê Îslamê ye. Dînê Îslamê dînê rast e, dînê Allah Teala ye. Ji xeyrî dînê Îslamê ti dînekî dî bawerî û qanûneke dinê rast nîne. Hemû batil in, hemû pûç in, hemû kufr in. Dînê heq li cem Allah Teala Îslam e. Rebê Alemê dibê we razîtu we lekumul Îslame dînen. Min Îslam ji we re bi dînîtî qebûl kiriye. Wemen yebtexî xeyrel îslamî dînen, Kesê ku ji xeyrî îslamê daxwaziya dînekî dî bike, felen yuqbele minhu jê nayê qebûlkirin, we huwe fil axireti minel xasirîn û di axiretê de ew ji wan kesê ku at xisarê de ne. Hevalê Abdullah gotiye ji Hesen Keyfê, Esselamu aleykum, em jî dibê aleykum selam ve rehmetullahî ve berekat. Allah Teala xêra we tev de qebûl bike gelê temaşevana ji bo va temaşevanê me tev de got selam dana ji wan aleykum selam ve rahmetullahi ve berekat. Me di xêr xweşê de selamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu ve axiru da'wana elhamdülillahi rabbil alemin. Daxwaz û bangewaziya me herî dawî ev e hemd û pesn her ji Allahê re bin got Rabbê alemê.